Bernameya Geştyar dem baş temaşevanên hêja. Vê hefteyê em li gundê Nêrwan ê girêdayî Silopiya ne. Gundê Nêrwan ji navenda bajarê Silopiya 5 kîlometre dûr e û nêzî deriyê sînor ê Xabûrê ye. Belê, wek ku hûn li pişt min dibînin, girê pêşî xuya dike girê Nêrwan e û yê duyemîn çiya xuya dike jî çiyayê Bêxêr ê girêdayî Zaxo ye. Li vê hêla min jî li hember çiyayê Cûdî xuya dike. Gundê Nêrwan di herêmek wiha de ye ku debara xwe hîn zêdetir bi têkiliya derî re û a di dua jî bi çandinî re dike. Îro jî em ê biçin nava gund, bi şêniyên gundê Nêrwan re biaxivin û rojekî parve bikin, di derbarê jiyanê de fikr û ramanên wan bistînin. Belê, bernameya me Geştyar dest pê dike. Welhî bi rastî jî pir xweş e. Bi te çawa ye? Gel xweş e. Dest te sax bu gel xweş. Niha niha apo ji kêlekê ve ji kêlekê ve qeta jê dikişîne lê nirim nîvê nan çûye. Navê te bixêr? Navê min Mihemed. Apê Mihemed. Ka ji me re behs bike gundê gundê Nêrwan çiqas kevn e? Kevn? Ma ez yê gundê Nêrwanê ma niho ve gund e. Ma ji niho ve gund e. Ma ez çi zanim? Belê temaşevanên hêja, piştî 17 sal şûn de yanî ji 2003an û vir ve cara ewil e ku li vê herêma Silopya berf dibare. Ji ber vê yekê jî em û şêniyên gund niha ji xwe re rûniştine û li berfê li xwezaya gund dinêrin. Vêga em ê yek bi yek hevalên li cem min nas bikin û bi wan re sohbetekî pêk bînin. Apo em pêşî dikarin te nas bikin? Hecî Xelîl, Nêrwanê. Apê Hecî Xelîl, ka pêşî ji me re behsa Nêrwan bike. Nêrwan li ku ye, gundek çawa ye, kî tê de dijî? Kî tê de dijî? Ta, ta tê de dijîn. Em tayan dibêjin eşîra ta. Eşîrek ya ta ne, em eşîrek mezinê tayanên Reşîd, eşîra tayanên Reşîdê. Em tê de jî. Em ev gundên hev her çend gund li vê derê ne bend me re li vê derê be çivlik Bedrû yanî em ê navê wan kirmancî em dizanî Bedrû e, Taqiyan e, Hevindgan e, yanî Basturî ne, Rihanî ye ev hemî gundên yanî ev qet ya tawan in. Li Nêrwanê çend mal hene? Em 155 mal niho resmî olarak em ên hey. Belê, belê şênî şênî hejmara şêniya çiqas e? Hejmara wa dorê sala borî 1370 bî. Niho xwedê vê ca çi lê zêde bibe. Tu kêmayî sê mirîne an kesî dî jî nemirîne. Yanî zêde bîne kêm nebîne. Yanî zêdebûn ji mirinê pêşdetir diçe. Mirin Hindik mirîne lê wela zêde bîna û te dî bana jîngên gundin hene cêwil zêne. Yani do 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 lêne. Ev ev baş e baş e. Wela wela xale bê wa du duwa lênin. Kêm êkê lênin hemî du do du do lênin. Yani tu bûya wayî dibêjî wek ku ji vê rewşê neqayîlî tu. Na wela pê qayîlî xwedê wekî ez mirê kar çar û çar bû. Çiku Zêdebîna wa baş e ji me re. Niha Apê Xelîl, em hesabek wisa bikin, di do her sal ger li vî gundî zarok çêbibin 165 mal hene. Her sal di do 165 mal bîne, piştî çendek sal wê nifûsa vî gundî ji ya Silopiya derbas bibe. Xwedê wê derbas be û mana eger em hatî vî gundê he, Xwedê em ve 51 sal em li vî gundî de hingî em 17 mal li vî gundî de bî. Nuha em 165 155 malî. Te qas sedin goşt 165 lê. 65 em yanî 165 mal in em em. Min got qey tu mala jî cêwîk cêwîk zêde dikî? No no yanî Xwedê ev e yanî eger em hatî vî gundî ji pêşiya 51 sala hingî em 17 mal li vî gundî de bî. 17 mal. Niha em 165 mal em ên vî gundî de. Yanî nifûsa me zêde çêl bi wala. Em pê qananî yanî nifûs hingî nifûs zêde bû baş e. Xwedê em pê qananî yanî û Xwedê gelira me ji tedî çiftçîlig e. Tu tişt diyê me nîne. Çiftçîlig e ser vî qapiye hene. Ev qapiye ji carna baş e carna ne baş e. Û Xwedê gübre giran e, mazot giran e. Xwedê hikûmet tu yardimê me re nake. Gerçeka wê Xwedê tu yardimê me re nake. Yanî yardima ne gübre me re dike, ne ya mazotê me re dike. Xwedê em hemî bi serê xwe ji xwe şixulî. Yanî Xwedê zor e, duruma me zor e. Ne ne welê perlaq e. Yanî ne perlaq e, mirov bêje wala zeraeta me zeraet heyl ye ema giran e tu mesrefa wê dernakeve. Yanî mazot û gübre nayêle mesref nayêle yanî em li xwe hema ser û carna ser û ser û carna nîne egî baran bê baş e baran ne jî erdê me qelaç e. Ne yanî erdê avî ye. Xwedê normal e hema holê Jîngî Xwedê baş em bêjî Xwedê ne baş e lê baş e lê ne welê yanî perlaq e. Lê têrê nake tu dibêjî. Xwedê têra me nake. Erê li gora li gora niho û gora ji pêşiya niho deh sala 15 sala misrefa îro ya hingî ne we ê ku diwe. Yanî misrefa îro kes misrefa hindik qenî qona nabe. Lazim e ele goştê wa hebe, lazim e ele birinca wa hebe, lazim e ele fêkiyê wa hebe. Yanî wey jîna ji pêşiya niho xelpê qana nabe. Ji wê qasî Xwedê ne yêterlî ye. Yanî em ne yêterliyên vê jiyên in. Vê jiyana niho û ya ji pêşiya deh sala, 15, 20 sala Xwedê ne weyê ku diwe. Yanî îro normal de Hema edara edara rojê li bidin. Roj rojê re edare li bi. E baş e. Em vêga jî berê xwe bidine mêvanên xwe yê din. Bila ew jî çend gotina ji me re bibêje. Em pêşî we nas bikin. Kamil e. Apê Kamil, Niha me xwe daye hemberî çiyayê bêxêr. Yanî çima navê vî çiyayî bêxêr e? Ji ber çi ye? Sedem çi ne? Xwedê zemanê ji berê de digotin çiyayê bêxêr, digotin gemiya Nuhê hatiye lê hatiye hatiye wê derê û nifs biye û nîga qulipiye berê xwe daye çiyayê Cûdî ew bilind biye li ser sekiniye. Yanî niha temaşevan hêja li hemberî me bi qasî çar pênc kîlometre li hember çiyayê Bêxêr heye ew jî girêdayî Zaxo ye. Li pişt me jî li vê kêlekê jî çiyayê Cûdî heye. Yanî apê Kamil tu dibêjî gemiya nuh hatiye ser çiyayê Bêxêr li ser nesekiniye berê xwe daye Cûdî. Belê berê xwe daye ya Cûdî ya ser ya Cûdî sekiniye yê Bêxêr ser nesekiniye. Yanî ev nav li herêma Silopiya ji bo vî çiyayî tê gotin yanî gotina bêxêr an Zaxoyî jî dibêjin bêxêr. Zaxoyî jî dibêjin ez benî Zaxoyî jî dibêjin gemiya Nuh û Hir de Zaxoyî jî dibêjin ev çiyayê bêxêr e vê heyê Cûdî ye. Erê baş e. Çûn û hatin çawa ye bi derî re têkiliya we çawa ye? Hatin xwedê normal e ema nîne. Êkê tişt xwe re tiştê bîne ew ji jêst tîne tu. Û Xwedê tu feydê wê jî nînin û. Çima jê distînin ma rê û rêbazê vê yekê tinin? Xwedê ji xwe re çar pakîta bînin jê stînin, çayê birinc gê tişkê bînin ew ji jê stînin û bo şine tên tên mala xwe dibêjin hin dibêjin em naçîn ma hagê holê em naçîn erebên me hemiya wê li derê malê ne. Apê Kamil tu wisa dibêjî de yanî û li ber derî ne û emrê xwe di va rêya de derbas kiriye yanî û ne ecemî ne divê hûn hinekî profesyonel bin. Erê Xwedê em em li ber derî ne em pê aciz jê dibî em dibêjî çira em li ber derî ne û karê wê jî nînin. Na na te ez fehm nekirim. Min got divê bi we nehesin. Ê ma em çi bikî ma ne hikmet nahêlin. Wala hikmet nahêlin. Ez ez bawer im apê Kamil vî sirê ku heyî bi me re parve nake. Em jî zêde bi ser ve naçin. Bila di navbera min û wî de bimîne. Belê niha niha ez vî alî ve jî werim. Ka em we jî nas bikin serî de. Bedrî. Kekê Bedrî, ka ji me re sirrê vî agirî bibêje. Ev qasî nîv saet e em li ber vî agirî ne, dar ter in, şil in, ne dar dişewitin ne jî agir ditefe. Mesela viya çi ye? Mesela wê av kişandiye, a vî darî av kişandiye nagiritî. Ê çima natefe? Ha? Çima natefe? Yax li ber dest ber yaxê an ho tefayê bî. Ê we got yaxê de jî av heye. Heye lê hema yetersiz e. Yanî ji bo vî agirî ger ev qas rê û rêbaz hebin, divê ji bo derî jî gelek rê û rêbaz hebin. Derî rê û rêbaz hene lema tu karê wê nîne. Erê yan li gor berê ne ew qas baş e. Erê. Karê wê nîne. Hûn çi dikin li gund jiyan çawa derbas dibe? Gund jî em ziraetê venî, em heywan venî û em vê îşê herkî başqa tu îş dî em nakî. Erê. Niha piştî ew qas sal berf hat. Yani hêstek çawa ye? Hûn çi hîs dikin? Çawa yanî? Yanî hûn kêfxweş in, hûn şaşwaz in? Baş e îdare em kêfxweş im em ê çi Hatina hatina berfê baş e. Hatina berfê ya li gund di alî çandiniyê de karek wê li we heye? Karê wê heye. Wekî çi? Wekî ji bona ziraetê karê wê zehf heye. Yanî we zêdetir genim çandiye, ce çandiye? Genim e. Bes êş û ya insana jî gelê xestelix jê li tê kuştin. Belê. Ya erdê jî û ya insana jî. Belê. Erê. Baş e. Wekî din zivistana hûn çi karî dikin? Bi çandiniyê ve mijûl in, zivistana kar tune. Hûn di wî dema vala de çi karî dikin? Çandiniyê venî û heywanê venî. Heywan ji bo firotinê yan ji bo debara malbatê ye? Debara malbatê ye. Erê. Belê. Erdên ku heywan biçin lê biçînin hene? Nîne. Çawa dikin? Em li mal de ye. Tenê yêm didinê wê demê. Em yem li dînê, başka erdê xwe nîne. Wê demê em Heta havînê. Goştê wan heywana xweş tameyî xweş tamek xweş dikevê de. Tama wî xweş e. E. Niha em ji gund hinekî dûr bikevin em berê xwe bidin tizbiyê te. Niha yanî tizbî ciyekî çawa yê tizbî heye di jiyana te de? Çawa yanî? Ya te tizbî daye destê xwe dehejînî wisa. Li ser wê min got. Hema sabra, sabra min pêl têtin. Destê min nevala. Ji ber berfê germ il bitin. Hegê destê min tilê min biqeliqitin germtir il bitin. Yanî di berfê de dest germ dike. He, destê germ il kitin. Lê li Silopya berf nayê, wê demê tu çi dikî? Silopya ji berfa ma nehatiye. Va 17 sal şûnde do hatiye yanî 17 sala carekî tu tizbî derdixî. No, dewamlî wala dest me de. Te got zivistana germ dike lê havîna. Gavê ji havîna ji hema li borandina mo pê mijûliyên xwe bikitin. Erê baş em spas dikin ji we re. Bi xatirî we mala we ava. Sağ bin. Merhaba ji we re. Hûn bi ku ve diçin? Em çî gula biçînîn. Gula biçînin? Evet. We ji ku anîne? Me ji mala mamê xwe aniye. Ji mala mamê xwe. Niha dema çandina gula ye? Evet. Erê. Biharê biçînin çawa dibe? Biharê biçînin hişk dibe. Hişk dibe. Ê baş e baş e. Ka hey me we girtiye em ji xwe re hinek biaxivin. Komeka te ya baş heye. Ez werim wiha nîvê we? Werim nîvê we. Pêşî ez we nas bikim. Ka navê xwe di serî de ji min re bibêje. Navê te? Rustem Cûdî. Rustem Cûdî her bijî. Navê te? Serbest. Serbest. Yê te? Mêvan. Mêvan. Yê te? Sînan. Sînan. Yê te? Argeş. Argeş her bijî. Ê kî navê min bipirse? Kes nabêje navê te jî çi ye? Navê te çi ye xalo? Navê te çi ye? Navê min jî Azad e. Me hevdu nas kirine wisa. De ka ê kî ji me re biaxife vêga? Ka Argêş wer tu biaxife. Were vira, wer cem min, wer. Wer. Tu çi dikî li gund? Serê sibê îro dema te şiyar bû te çi kir? Ez xwarin xwar. Te xwarin xwar. Wekî din? Ez çû henekê. Te çûyî ku? Henek. Te tu çûyî heneka? Yanî li gund ciyek heye meriv diçe wê derê heneka dike. Weleh baş e ka min jî bibin. Tamam. Ka mêvan tu biaxife. Tu gula dibî ku dê? Ez gula dibim mala xwe. Mala xwe. Ê baş e. Yanî te ji xwe re bi xwe malek vekiriye. Ê baş e tu jêhatî ha? Ne jêhatî? Belê jêhatî. Ji jêhatî me her bijî. Ê baş e tê gula çawa biçînî? Ez ê gula pêşiyê ez ê pê marê kungî vekim. Ez ê va gina li kê zik de ez ê ez ê hinî zibil di ber ez ê qûmê di ser. Wellahî her bijî ji te re. Van tişta teva tê bi xwe bikî ne wisa? A. Her bijî ji te re. Ê baş e. Ka ka tu ji me re bibêje. Do êvarê te çi xwar? Mi miqerme. Miqerne. Çawa bû? Temayê xweş bû? A. Ew benîştê di devê te de bi şekir e? Kazik. Çiye? Kazik. Ka, kajik, hûn dibêjin kajik. Baş e, bi şekir e? Ha? Bi şekir e? A. Ê te diran bi xwe ve nehişt nengî te şekir xwarine? Tiştek nabe tu dibêjî. No. Ne, no, ê baş e. A, başqe, başqe ka were, were, were. Wer. Ev, ev, ev qas gul te tov kirine, tê çi bikî ji teva? Ez ê çînim xalo. Tê çi bikî? Ê çînim. Tê çînî. Ê ew qas bexçê we mezin e tê teva biçînî? A. Li ku ye? Li dûr e hira. Li gund e ne wisa? A. Ê baş e ku pir mezin be hinekî bide me jî ji xwe re biçînim. Bila. Lê tema em bi hev re biçin. Em biçin. Dû re dê û bavê te nebêje em qebûl nakin. No. Ê baş e. Temaşevan nêje hûn dibînin bê ka zarokên gundê Nêrwanê dilê wan çiqa fire û geş e. Merheba ji we re em dikarin we nas bikin? Ser çava xêr û selamet hûn xêr hatin ser çava hatin. Sax bin. Navê we bi xêr? Navê me Kûvî ye. Apê Kûvî. Belê. Niha ev bexçê li pişt me yê te ye ne wisa? Belê yê min. Erê. Hinek behsa vî bexçî bike. Bi rastî jî li gund te peyzajek pir delal pêk aniye û bexçeyek pir xweş derxistiye holê. Ev çawa çêbû? Belê. Xwedî me jî mane em gundî ne. Ev çandê heme xwe re çandî ne. Ji ber siha havînê. Havînê em li ber siha we dirûynin. Xweş e. Me ewa wî spehî ye. Wêdî. Niha darek tuyê jî li vira ber çavê min ket û ew jî li jor pêlê wê tev li hev gihandine. Ew jî mekiye, mekiye wey kola havîna demê heşîn bibit, em kursiyê xwe li danin binî li binî ça xwe li vexwin, bi wey kola lê têt manzara wê heşîn e spehî ye. Yanî ez bawer im havînê em bihata me yê gelek dîmenên hîn xweştir bi dest bixista. Welleh havînê em bihata pir xweş tê bî, niha berf e, sar e, Çiyayê Bêxêr berfê girtiye, Çiyayê Cûdî berfê girtiye. Tepê me biya wey sarî qamîşê tu li bînî wey Serhedê ye mane bin berfê de. E wele yan dema meriv li derdorê dinêre dibêje qey em li gundekî Serhedê ne. E rast e rast e eyn wele wele îro wey mîna Serhedê ye. Piştî ewqas sal cara ewil berf hat li Silopiya. Ji bo vê hûn çi dikarin bibêjin ji me re? Xwedê berf bereket e berf bila bît. Bere te re berf bêt êş û ewê li erdê xilas li bin. Bere wehec ku tu erdê zibil bikî ji erdê mezraetê re jî em pir baş li bînin. Em hinekî bi paş de herin. Em werin zaroktiya we. Li zaroktî gund çawa bû? Xwedî zaroktî gund em hemî xwe heywan bîn. Ev baxçeyê te nebîn, tûy nebîn, me pas hebî, me dewar hebî, ez û xwe jî şivan bîm. Em em nêv heywan de mezin bîne heta ve pêşe 20 sala me heywan xilas kiriye. Gelera me niho ser vî qapiye ser zeraetê ye. Zeraeta me jî quru ne sûlî ye, quru zeraet e, arpe ye. Genim e, ce ye, tiştên wiha ne. Ce ye, belê ew e. Belê. Debara me jî wî li bit. Xwedê Teala debarê li ket. Rast e. Niha em pir nêzî Zaxo ne. Yani navbera me de tenê çend kîlometreyek heye. Sê kîlometre nêvber me û Zaxo de qey sê kîlometre heye. Têkiliyên her wiha vê herêmê û herêma Zaxo jî pir zêde ne. Rast e. Erê. Nasên we li aliyê din hene? Ez benî wî alî jî niyasên me pir hene, milê Sûrî jî pir hene. Em di Ûçkenê de ne. Vî alî Sûriye, vî alî Iraq e. Ez dixwazim bi vî awayî bipirsim, ew nasitî çawa çêbû? Berê jî hebû, sînor ketin navberê an? Berê jî hebî, pêşiya ka çend sala dewleta sînor danîne, destê me ji hev qut bî. Me hevdu nas nedikir. Erê. Lê lê we ew sînor nas nekirin yanî ew têkilî her û her berdewam kir ne wisa ye? Belê her berdewam bî bes pêşiya niho sih sala û her ve 40 sala û her ve Em hemî kes em êk do nas dikin, em diçin taziyê do ew tên taziyên me, me jin dayîne hev do, me û Îraqê mesele. Ew jî kurd in, em jî kurd in, em hemî erqabayê hev do ne. Rast e. Yanî em dikarin bibêjin hem di alî aborî de hem jî di alî manewî de girêdaneka pir xurt bi aliyê başûr re heye. Belê. Girêdan heye mane em cîranê hev in. Em girêdan pev re heye. Baxlemîştin heye. Baş e. Gotinek dawî ku hûn ji temaşevanê me re bibêjin heye? Ma min çi bîn ser çava hatin, ola hûn ser çava hatin, hûn xêr û selamet hatin kerem kin, firavîn bixwin paşê herin. Sax bin spas. Sax bin em jî spas dikin bi xatirî we. Li ser çava xêr û selamet hûn xêr hatin. Sax bin. Merheba ji te re. Saxbî çawa yî baş î? Xêr e vê sermayê tu ji ku tê yî? Û dest ji nêva gund hatim gaze herim malê. He kam te nas bikin navê te bi xêr? Navê min Salih e. He kekê Salih tu ji ku tê yî tu bi kur ve diçî? Xwe dest mala xalê bavê xwe li hatim gaze herim malê. Erê baş e. Niha pirseka me ya sereke îro heye. Yani piştî 20 sal şûnde li vira berf hatiye. Yani hêstek çawa ye? Hêstek gel baş e. Erdê re baş e. Ji nesaxiyê re baş e. Nesaxî nexweş li çi gel baş e. Ji bo zaroka çawa ye? Bo zaroka jî baş e. Yani zarok derketin leyîstin? E leyîst keyfa wê gel hat. Erê. Hûn hûn çima derneketin? Em jî derketî. Derketin? Min got belkî tu bêjî ji me derbas bû çû. Em derketî derbas nebûye hêj hê maye. Ê baş e. Çiqas bi nêzî te ve têm tu paş de diçî qey. Gundê Nêrwan. Belê. Ji bo gundê Nêrwan tu ji me re dikarî çi bêjî? Gundê Nêrwan xweş e feqo yê Silopya nake. Erê gund nêzî bajêr e jî. Nêzîkî bajêr e belê. Niha girek jî heye li hember ew gir ew dîroka wî gund girî heye? Belê. Yani çiqas kevn e ew gir hûn çiqas dizanin derbarî de? Mêj de no min no ne bî me heye ew gir. Çawa tu dizanî ew gir heye? Belê. Erê derketina wî zehmet e? Derketina wî ne zehmet e li vir piştê re xweş e derketina wî xweş e. Wa rê xuya dike ji pêş ve pir tûj xuya dike. Pisem berfê ve dîsa girêdayî pirsekî bikin. Do kesî xwe xişikand tê de. Tu zarok li xwe xişikand. Zemanê me de hêj pêşiya nû 20 sala me li xwe xişikand lê bica niho zarok li çi. Îro dor dora wan e tu dibêjî. Ê baş e. Niha ev Ew çîtek jî heye. Ev çît navê çi ye, bi çi awayî tê çêkirin, ji çi tê çêkirin? Ew piyegê çêkir zemanê texta hebî te dî Mûsa texta rozê ew bo hemetê li di doyê texta. Navê wê çi ye? Çi em dibêjî çîq. Çîq. Belê. Ev zêdetir li zozana koçer çêdikin vêya. Belê. Belê niho jî li vira jî çêlkî lê te dî zeman çawa niho qilîma derketîne li mal de rozê naçin ji te eve. Rast e. Yani ev jî yê koçeran e. Belê yê koçeran. Min rast texmîn kiriye. Rast e ew jî yê koçeran e. Baş e. Tiştek tu ji me re bibêjî li gotinê xwe zêde bikî heye? Sax e ser çav. Baş e em jî spas dikin bi xatirî te. Oxir be ji te re. Sax bî. Day qewet be. Rehmel dê bavê te ser çava xêr silamet. Saxbî wiha carekî de zatim li kêle dika te rûniştim. Pir xweş xuya dikir ji derve ve. Hûn çi dikin ka ji me re pêşî bibêje. Em çi dikin em ê nênin pêşî û hev halê me û berf e û boran e. Navê vî nanî çi ye? Nan e, nanê sêlê. Nanê sêlê. Li herêma me jî çêdikin ji yê we hinekî stûrtir e. Ferqa vî nanî çi ye ji li gor alî me? Nanê me hevîrê me xweş in, nanê xwe em tane dikî û em alî stûr napêjî naxwî. Erê, çima hûn stûr naxwin? Dilê me naçitî. Yanî hûn nan ji me tenektir dixwin, em ji we zeîftir in lê. Em nanê me yê tanik e ji lê em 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 holê li nanê me ne tanibe em nika bixwe, em nika wayî stûyî bixwe. Erê, ka ji me re hinekî behsa pêvajoya çêkirina nan bike. Hevîr pêşî bawer ke ew çêdikin ne wisa? Em hevî hevîrê xwe ewilê dikin, em girgê xwe li danî û em hînî li ber sêlê em li pêjîn û em nanê xwe li pêçî li bî mal de. Yanî çawa hevîr distirin pêre pêre tînin an hinekî wext disekine? Na wala em li stirê û qeder gilmîne sêniyê de em nî gol hînî li pêjî. Erê. Dûre li vira vedikin û davêjin ser sêlê. Em ha pehnit kulavê ser sêlê û em radikîn û em pêçîn û. Dûre? Nala nêzîk e. Piştre ew çi dikin? Piştre min radikim bî dixwîm em çi. Em dixwin yanî. Ez te bi hev re em ê kengê bixwin. Wa vê kengê ma ve em ê dixwîn. Kêliyê kêliyê Te bixwe. Kêliyekî min got qey tê qet nebêjî em dixwin. Na na la la min dixwî çalê ma em çira li pêşî. La min dixwî ji ber xwarinê em li pêşî. Ê baş e ez deltema yî binêrin ama ka çawa çêbûye. Em lê nerênin. Belê la lê birinê re have ser re bixwe Ê bila em bi hev re bixwin. Divê tu jî bixwî. Ma em ê çi xwî? Ka nanê tewsiye. Ka bin em ê xwî ma. Ê bidin me. Em ê dîte kaya ay tenêkî bidî. Ha. Ha şeve re bixwe. Ê tu jî jêke, tu jî jêke em bi hev re. Ha tu jî bixwe hacî tu jî bixwe. Tu jî bixwe. Li der Civat tev were rajenan ji min re namîne vê carê. Tu jî bixwe tu jî. Wey bi rastî jî pir xweş e. Bi te çawa ye? Gel xweş e. Dest te sax bû gel xweş. Niha niha apo ji kêlekê ve ji kêlekê ve qeta jê dikişîne lê nirim nîvê nan çûye. Ê baş e dayê em spas dikin ji te re bi xatirî te. Xêr û silome ser ço bû. Hadi qewet be ji we re jî. Merheba ji we re kam we nas bikin. Ser çava xêr û selamet. Navê we bi xêr? Kayê xêr hatî navê min Ramazan. Apo em dikarin te jî nas bikin. Navê te bi xêr? Navê min Mihemed. Apê Mihemed. Ka ji me re behs bike gundê gundê Nêrwan çiqas kevn e? Kevn? Ma ez yê gundê Nêrwanê ma niho ve gund e. Ma ji niho ve gund e. Ma ez çi zanim? Çiqas sal heye li gor te çiqas kevn? Nizanim çiqas sal be ez nizanim. Ma hema mil tê bîrê heta no wê heye. Tu li vî gundî. Ma ewle em ne li hêr bî. Tu ji jiyankirina vî gundî qayîl î? Ne xwedê ez gelê ne qayîl. Çi çi ne qayîliyên te hene? Ma gelê vîçûvatin û têkdayînê ha ji vî qasî. Ha tu vîçûvatin zanî? Erê dizanim. Te texmîn nedikir ku ez ê bizanibim. La wala bigo belkî te ne elim e. Yanî li gor te jiyankirina li Silopiya xweş e an li gundê Nêrwan xweş e? Nehatîme Silopiya birada ma ez bêj te çûyme Silopiya cil ca ger zilamî çû bizivirim. Ma ez çi ewa Silop. Herî dawî tu kengê çûyî Silopiya? Çawa? Herî dawî. Herî dawî çawa? Yanî herî dawî çawa tê gotin? Ji qemera bipirsim herî dawî çawa tê gotin? Kengê tu çûyî Silopiya? Ez no çi xwedê şekira min ez hebgên min ji kurê zarû ji min re lêne xwedê ez xîre no kes xwe re nabînim biçim. Ha ez ev e. Yanî wek ku wek ku tu ji vê jiyanê neqayîlî xuya dikî. Ê xwedê ez jê neqayîne ma şekira min hema ez çawa qana bim ez ê çi qana bim. Wa şekirê te jî heye yan tiştek baş e. A baş e. Tu bela dikî şekirê xwe. A te bi çêkir ji min re. Gund çawa ye? Deka tu. Wele gund tu ji min dipirsî gund çawa ye ez bibêjim gund xweş e yanî gundê. Ê baş e kam berê xwe li viyalî jî bizivirînin. Erê erê qasa dîmgoya dizanim. Ka bêje çawa? Ka min ji viyalî bipirsin dûr ez ê bibêjim. Ka tu ji me re bêje ji bo gundê Nêrwan çi dikarî bibêjî? Gund baş e hegî baş be însanî hebit ev tu du du xwedîtiye neke Wey apê Mihemed gotî ne vî tu baş bi hişêk dû bikî baş e. Gurîtiye û ew ê nekin baş e. Li ser gotina we ez bipirsim, li gund ji hevdu hez dikin, li hevdu xwedî derdikevin? Xwedê heke hişêk dû bikî baş e, vêca heke hişêk dû neke fêhla we pîs bin ew bin ew baş qew ayrî mesele. Hûn ji jiyankirina gund qayîl in? Xwedê me em çi em çi bêjî? Ema însanî hebit, camêrî hebit, hiş yek dû bikin miletî ew Dawistandin hebit, qencî hebit baş em hiş vê qasê dikin. Rast e wisa ye. Niha hûn debara xwe li gund çawa dikin? Xwedê em zeraet ke tişkê biçînî ha ev e. Ew me em xwe hine nikarê tu îşî bikî û we gotî tamsiyonên me ji hene û em holê betalî û erê Xwedê. Dibêjî emir derbas bûye nexweşiya ji rû daye me hinekî teqawît bûne em tu wisa dibêjî. Erê Xwedê em nikare îş bikî û tamsiyonên me hene û apê Mihemed ji şekera wî heye em çi bêjî. Erê min got şekirê te heye ev tiştek baş e zarok tev li dor te kom bibin got na. Xwedê tu ma ne ez dî nikara zaroka ji xwe vê zarok min xweyî bikin ez nikara dê îş bikim. Xwestekî îş zêde ne. Tamsiyonê min hene ew. Erê. Zarokê taliyê re ev emên tu îşij me nayê me derê xwe bêje em nikaye we xwe ki wê we bêje. Çima ma serdestiya dil ser zaroka nemaye? Walla Walla elhamdülillah ez hene gel ke walla yên min gelek qedirê min gir. Ma ez virra bike bêbextiya bike. Baş e. Dîsa bêje apê Mihemed gund çawa ye? Em dîsa pirs kin jê. Apê Mihemed. Ha hinek gund e te exbara te kir. Temaşevan nêje em navbera Xelîl û Celîl de mane vê keliyê. Gund çawa ye ez bêjim çi. Ne te xweş e te got vîçûvan çe. Ya te xweş e tu li vê vîçûvan. Ya ne tu zanî xalo. Êk du re ne rast in, ne we xayînan in. Hijê êk du nakin. Ne bi xwedayî ne, alê şeytaniyê ne, yên têkdanê ne, yên fesadiyê ne, ne alê Xwedê ne. Oh. Rast e, rast e. Lê divê meriv ji hevdû re rast be. Divê meriv ji hev re rêya rast bibêje. Xweda ji wan re nîne. Ew nîne. Lê divê meriv hewl bide ku hinekî bikişîne xeta rast, ne wisa ye? Ne nakişînin ma rast nabin. Wela wisa wê demê zehmet e. Wê demê zehmet e. Tişteka dawî hûn ji me re bibêjin heye? Yekî tişta qencî ji yek dû re nebêje ille tişta têkdan û fesadiyê bêje ma wê çawa rast bi xalo? Rast e divê wisa nebe divê wisa nebe. Ma wê çawa rast be? Ha holiye. Tişteka hûn bibêjin? Ra Xwedê hema tu sax bî ev qasem em çi bêjî? Ê baş e ez ji we re spas dikim bi xatirî we destûra we ev e bi xatirî we. Ser çava. Sağ olun. Belê temaşevanên hêja. Niha em ser girê Nêrwanê ne û bi çendek xort re em ê bi we re çîrokekî parve bikin. Belê, çîroka xwe em ê vêga bibêjin. Rojekî ber êvarê dayikek li devê derî rûniştiye. Kesek ku dûr re derbas dibe jî dibêje dayê xêr e vê êvarê tu li devê derî yî. Dibêje weleh lawo zarokên min çûne derve ez li benda wan me heta werin. Dibêje çend zarokê te hene? Weleh çar heb hene dibêje. Dibe ka ji me re bibêje tu herî zêde ji kîjanî hez dikî? Dibêje weleh tu rastiyê bixwazî dema ez her çara dibînim mîna ku yekî bibînim. Dema ez yekî jî dibînim mîna ku her çara bibînim. Lê ew kûçik kurê kûçika dema tiştek ji min re lazim dibe ez yekî ji wan jî nabînim. Belê temaşevanên hêja em vê heftiyê jî hatin dawiya bernameya xwe. Îro em li gundê Nêrwanê bûn. Gundê Nêrwanê di herêma Silopya de ye û debara xwe zêdetir bi çandinî û têkiliya sînor re dike. Weke ku hûn jî dibînin, li pişt me çend kîlometre şûn de deriyê sînor ê Xabûrê heye. Li vê mila me Saxo, Çiyayê Bêxêr heye, li vê hêla me jî Çiyayê Cûdî heye. Îro em şêniyên Nêrwanê re axifîn, di derbarê jiyanê de fikr û ramanê wan me stand. Em hêvîdar in bernameyek dilê we be. Heya bernameyek din bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirî we.